Di milê xizmetguzarî de Şaredariya Hesekê xebatên xwe yên xizmetguzariyê didomîne û ji bo sererastkirin û qîrkirina rêyan di nava xebatê de ye. Şaredariya Hesekê plana xebata xwe ya sala 2025 an berdewam dike û ji bo qîrkirina kolanên bajêr yên sereke di nava xebatan de ye. Li gorî çavdêrê teknîkî ya Şaredariya Bajarê Hesekê Elî Xelîl got, Şaredarî ji bo îsal planeke wê ya xebatê ya berfireh heye. Xelîl diyar kir ku dê şaredarî piştî cejna Qurbanê dest bi sererastkirin û qîrkirina rêyan bikin. Plana qîrkirina rêyan li bajarê Hesekê hate bicih anîn. Ya herî girîng ji çerxereya Muhafiz û çerxereya Bazara Elhal û ji çerxereya Bazara Elhal heta bi çerxereya Beyrût çûn û hatin bi dûrahiya kîlometrekê. Di heyama rojan de dê xebatên me yên li vê kolanê bi dawî bibin. Paşê em ê herin kolanên din û wan jî qîr bikin. Piştî cejna Qurbanê em ê xebatên xwe yên sererastkirinê û qîrkirina rêyan bidomînin. Îsal planeke me ya xebatê ya berfireh heye.